Bismillahirrahmanirrahim. Li ser vê deprem, zelzele û erdhejê nuqteyeke girîng, mijareke muhîm em dixwazin bi bîr bênin. Evan kesê kafir ê neyarê Îslamê û hinek ê ku bi devkî dibê em Misliman in lê tiştekî ji dînê xwe fehm nekirine. Wadê ku ji van alima, ji melaya, ji şêxa hinek xetana dibînin, bi hinceta wana zimandirêjayiya Îslamê dikin. Ê devaya evan muhendizê van înşaata, evan mutehîda. Ev hemû ji dewleta laîq û demokrat mezûn bûne, unîversîte xwendine û bûne muhendis. Ji pênc saliya xwe ve heta 25 salî sih salî di bin kontrola dewleta laîq û demokrat de xwendine û bûne muhendizî înşaat muhendizî, bûne jeolojî muhendizî, bûne nizam çîk muhendizî. Van înşaata sixte çêdikin. Ji malzemeyê wa çîment û demirê wa didizin. Sixtekarî çêdikin ser xatê du qurûş pera qezenç bikin. Çima win duruvê van muhendizê sixte de Van mutehîdê diz de hûn çima ji dewleta laîq û demokrat re tiştekî nabêjin? Lê dema ku yekî ku hema eleqa wî bi camiyê ve bi medresa ve hebê, hema rojeke tenê jî di medresekê de xwendibê û wî dî çûbê xetake kiribê, Hûn dikine mal ji Îslamê re hûn zimandirêjaya Îslamê dikin. Ê vaye bi milyona mutehîd ji vê mekteba laîq û demokrat mezin bûne. Di heydê du gotina ji dewleta laîq û demokrat, ji sîstema laîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst re jî bêjin. Ê li pişta van mutehîda, li pişta van muhendiza abukat hene, hiqûq yanî xwendine, hakim hene, sewcî hene, siyasetmedar hene. Ê evane ev Hiqûq, hiqûqa dewleta laîq û demokrat e ne hiqûqa îslamê ye. Pere didine wa abûqate didine wa hakime didine wa sewcîye didine wan miletwekîlî û beqana û serok û mezinê dewletê wa jê xilas dikin. Ê de heyde vane hemû zarokê vê sîstema laîq û demokrat in. Çima hûn tiştekî sîstema laîq û demokrat re nabêjin?